Di pêranîna 14 Tebaxê de di eynî demê de HPC jin wek rojekî vî rojê dîrokî eger konferansekî bi vî rengî hatibe lidarxistin, bi biryardayînekî xurt, bi sozekî xurt, bi dubarekirina sozê ku me ji Rêber Apo re daye bi caran û di hundirê perwerdeyan de di hemû hundirê xebatan de em carekî din soza xwe dubare dikin. Di şexsê van hevalê pêşeng de û di şexsê hemû şehîdên Kurdistanê de em hevalê dawetî deqeyekî rêzgirtin dikin. Şehîd Şex Ronahîya Riya me ne. Heval niha ji bo vekirina konferansê em heval Rohlat dawetê axaftinê dikin, fermandara YPJ'ê. Serî de konferansa duyemîn ya HPC Jin di serî de li Rêberê Rêberan Rêber Apo, tevahî şehîdên Kurdistanê, li hemû gelê me yî welatparêz, gelê me yî Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûriyê, li hemû dayikên şehîdan em pîroz dikin û em bawer dikin ev konferans wê bibe konferansa serkeftinê. Li gorî hedef û armanca hêza xweparastinê, ez ê têbikoşim, xwe pêş bixim, ji bo vê.